Şivêdî direngî şev 12 vê ve yaşmin ve çunku ji 12 jî cemaetê çûne wêrê çi nehatiye rê. Gurkî hatiye nav kotanê da gîskêt me yê nêr taban me gîsk vegirt bûn bo firotinê yê çenav da teqrîben nêzîk 17 sero yê pîç kirîn. û piştî me vê ca berî me zoyê çenav pazê me adirî jî pazê wî jî sê çarek birîndar ez bêjim duê kuştîn ew jî belê. Dîsan ev yanî ev bêjin dehbe gelekê me şabûn vala rastî yanî eger bêjne me em xwedê çareserkên dê kujîn. Yan jî ew rêkekê bidanin her diristtir e. Nav pazî da yê yê dixotin. Şevê yê têt çilet kona gundî da yê mehemiya da yê xendeqîn pazî alama zehmet vêrot betin het li biharê heta payîzê meselen gurk hema sab senayê bêt bixotin rastî zarba me ketî. Ev sala duê ya par jî dîsan hat bû nav kutana me da nêzîkî 34 heta 36 heywana pîç kirin. Me tewîzek jî da me got belkî hikmet pîçekê ema me vegirî pîçekî harîkariya me biketin ne kamil bes ema da em şên xwe vegirîne ve lê çi bû me nehate kirin dîsa em dixwast kirin heke eger yanî wek harîkarî ev xelkê osayê feqîr heywanê to mesela tiştê we çîtin pişek hikmet harîkariya we biketin da şên xwe vegirine ve çunku jiyana we ser vî çendê ye.